Çîroka penaberên Sûrî bi taybet bû yera zarokê bi navê Alan Kurdî hestê cîhanê bi tevahî hejande. Çîroka Alan û birayê wî Galib û Diyawan ne tenê li ser toreyên civakî û nûçeyan belav bûn, lê gihişte nava lîstgehên futbolê jî. Di bêhtira maçên asta yekem yên peyala cîhanî Cemawer û taxmên Ewropî di maçên xwe de kêlîkek bêdeng li ser canê penaberên Sûrî yên pekrewan sekinîn. Heruha taxmê Almanya di maça xwe û taxmê Bolanda de terîşên reş li piyê xwe xistin bo xemgîniya xwe bidin nîşan. Di demekê de ne taxmê Sûrî û ne yên Erebî behsa van bûye rajî nekirin. Lionel Messi, Mesud Ozil, Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos, Mohamed Salah û hejmarek din ji lîstikvanên futbolê piştgiriya xwe ji penaberên Sûrî re dane diyar kirin. Li gorî agahiyan, golîstikvanê yana Barcelona Lionel Messi 130,000 dolar pêşkêşî penabera kir û ji aliyê xwe de lîstikvanê yana Real Madrid yê Portugalî Cristiano Ronaldo di postekê de bo bûyera alan li ser malpera xwe ya Facebookê belav kir go ew û taxmê Portugalê amade ne ta go piştgiriya penaberan bikin. Di heman mijarê de yana Bayern Munich ya Almanî ragihand go ew ê hejmareke zarokên penaber bi xwe re derbasî lîstgehên xwe bikin ji bo go cudabûn nekeve navbera zarokên Alman û yên penaber. Her wisa Bayern Munich diyar kir go ew ê milyonek dolar weke alîkariyekê pêşkêşî kampên penaberan li Almanya bikin. Hemû lîstikvan û taxmên werzeşê, hemû aliyên siyasî li seranserî cîhanê piştgiriya xwe bo penaberên Sûrî bi taybet bo alan diyar kirin. Lê ji aliyê xwe de ne taxim û ne hikûmetên Ereb taniha deng ji xwe nanîne û ti helwesta xwe nedane diyar kirin û wiha di qelsbûna xwe de razayî dimînin.